Belê temaşevanê hêja ji bo em bêhtir rewşa bajarê Qamişlo bizanibin mê anha biçin aliyê rojavayê Qamişlo li gel me ye nûçegihanê me Sebrî Fexrî li ser hêla telîfonê. Belê Sebrî dem baş. Dem baş. Sebrî rewşa Qamişlo bi taybetî li taxa rojavayê Qamişlo çawa ye? Bi rastî rewşa Qamişlo bi tevayî rewşeke ne aram e û milet di nava metirsiyekê ji doh ve heta vê gavê dijî. Lê belê bêtir şer û pevçûn di nava bazarê de pêk tê û di nêzîkî çargoşeya ewlehî teqîn û pevçûn bêtir li wê dê heye. Lê piştî nîvro çend mûşekên ê hawin ser bajer dihatin barandin û êna metirsiyek bêtir li nava milet çêkir wek li taxa Siyahê ket li ba nanxana a Rojavayê Qamişlo yek ket li taxa Zeytûniyê û herwiha li Enteriyê ketin. Belê Sebrî ziyan çi ne? Ziyanên canî çend kuştî, çend birîndar rû dane? Li gor zanyariyan hê ti kesî hê jimara bi dawî neaniye. Lê dibêjin ku li taxa Zeytûniyê malbatek jinekê jiyana xwe ji dest daye. Birîndar jî pir hene û hinek jî dibêjin çar kesa jiyana xwe ji dest daye lê ti zanyariyên taybet hê negihane destpêkirin. Belê Sebrî xelk niha li Qamişlo mane yan jî ji Qamişlo bar kirine, rewş çawa ye? Xelk hê li Qamişlo mane û gelek tax xelk di malê xwe de ne lê cihê ê ku nêzîkî deverên şer û pevçûnê Hin malan çûn cem mirovên xwe, kesên xwe yê taxên dûrî cihê şer û pevçûnê wek yên ji dervî bajêr wek taxa Hilêliyê û yên rojhilatî Qamişlo çûne taxên ji dervî bajêr ew jî ê ku dûrî nava sêntera bajêr. Belê yanî sebrî çûn û hatin di nava bajarê Qamişlo de heye? Çûn û hatinek gelkî kêm e, hinek kesên ku mecbûr in ku ji mal derkevin ya hewcedar in ku tiştekî pêwîstiyek wan hebe ku herin derkevin lê li bêtir li taxên ê ji dervî sêntera bajêr û cihê pevçûnê wekû Siyahî û Wihdê û şaraa sereke ya bajarê Qamişlo ev der in cihê metirsiyê in û kes nikare di wa devera dihere û rê jî girtîne li wê derê ji Layên rejîmê û hêzên ê ku li wê derê şer û pevçûnê dikin. Lê ev derdorên bajêr û taxên ji dervî vê cihê şer û pevçûnê çûn û hatin hinekî heye. Belê Sebrî Fexrî nûçegihanê me ji Qamişlo tu bi awayekî zindî li gel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te. Belê temaşevan hêja her li ser rewşa bajarê Qamişlo mê niha careke din biçin bajarê Qamişlo. Li gel me ye birêz Mihemed Ebdê berpirsê ragihandina Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye. Berê birêz dem baş. Dem baş silav û rêz ji we û hemî bînerên Ark TV re. Gelekî spas. Tu li rojhelatê Qamişlo bi taybetî dimîne baş e niha li wan taxên rojhelatê Qamişlo rewş çawa ye? Bi rastî heta beriya demekê, beriya nîv saetê û bi şûn de rewş gelekî xirab bû û ta niha jî li rojhilatê Qamişlo beriya nîv saetê bêhtir jî sê tang bêhtir jî li taxa Elayê, li Enteriyê, li Zeytûniyê li va her sê taxan hatine bombebarkirin ji layê rejîma Sûrî ve. Belê, tu ziyan hebûn di derbarî wê topbaranê? Taxa Enteriyê ya ku ew mûşek ji aliyê rejîmê ve lê ket, ew mal beriya beriya deh deqe wek ji me ji welatiyên wê derê bihîst jê bar kiribûn li taxa Mihetê li wir jî nêzîkî Elayê ew zindana ya ênavendî ya rejîmê ya ku îro niha di bin destê PYD'ê de ye. Asayîşê de ye. Ew der jî li Mehetê, ew jî navendek rewşenbîrî li wir de jî pêda kirin. Li wir de jî mûşek ketin ti ziyanên canî tine bûn. Lê li taxa Zeytûniyê wek nûçeyên giyan me gote kes bûn. Li wê derê nêzîkî navenda navenda asayîşê li wê derê mûşekek nêzî goristana xiristaniyan. Li wir mûşekek li wê dê ket, dema ku gel milet xwe lê da hevdu, mûşekeke dî di eynî cih de ket. Ev bû sedema kesên baş ku jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn. Belê, kesê birîndar jî di nav wan de hene yan tenê şehîd ketine? Bêguman dibe ku dema ku şehîd giya bin belkî wek ji me re te kes bû, belkî zêdeyî deh kesan li taxa Zeytûniyê belkî zêdeyî deh kesan. Bêguman wê hinek şezaya wê li kesên sivîl jî ketibin, wê birîndar hebin, wê şehîd hebin, wê ziyanên madî hebin. Evna tiştê ku giyaye ber destê me. Belê birêz ez dixwazim wê yekê bizanibim ev birîndarên ku têne veguhestin ji bo nexweşxaneyan gelo ti derman li wan nexweşxaneya heye rewş çawa ye tên dikarin bi esanî derman bikin wan birîndaran? Ji layê dermanan ve baş peyda dibin. Îro ti krîza derman zêde li li vir li cem el Kurdistana Sûriya wê tune ye. Lê bi tişta zehmet meseleyê çûn û hatinê ji ber rêbendên rejîmê danîne û rêbendên aliyên esayîşa danîne, çûn û hatin gelek zehmet in. Weke nimûne do şevê din birîndar hebûn, nikarîbûn wa birîndara veguhêzin misteşfê ya nexweşxanê ya gelê wa û xizmê wa ser wa de herin ya Kesên hene xwîn ji war lazim e. Ev kesê hana xwîn ji war lazim e, kesên ku herin bigihên nexweşxanê karîbin xwînê bidin van birîndara, zehmetîk zor heye ku karîbin bigihên misteşfa. Ev tişta ku li cem me peyda dibe îro gelek zehmet e. Yanî baş e birêz, ew kesên ku li ser rêbenda dibînin rê nadin van kesan ku biçin xwînê bidin yan jî ji tirsekê xelk naçin. Her du her du bi hev re ne. Yanî mesela tirsê jî heye li cem xelkê lê tevlî wilo de jî gelê me wexta kesek bixwaze herê xwînê bide heger canê xwe jî bide wê bide. Lê kesên rêbenda de ew nahêlin heger çi Seyare bin, eger bi meşê bin nikarin derbas bin ji ber ku qenase hene li ser ew binaya avahiyên bilind li wir hene, ji wê tirsê kesek wê nikarîbê nêzîkî van nexweşxaneyan. Belê, hate ragihandin ku şandeke rejîmê ji Şamê îro gehiştiye Qamişlo. Gelo ti zanyarî li ser vê yekê li cem te hene? Ev ne cara pêşî ye ku şanda rejîmê tê Qamişlo. Beriya niha parêzgehê Hisiça bû ya berî niha şandek ya ji aliyê leşkerên rejîmê ve tê û îro jî ne dûr e ku şandek hatibe bi wan re danûstandin kiribe lê heta niha ti ti agahiyên xurt tune ne ku giya bin ti girêbestekê vî şerê ana bisekinî. Yanî ta niha ew şer berdewam dike, ta niha dengê fîşeka, dengê topa tê we? Belê, heta niha jî û hîna hîna tê û hîna şer berdewam e û hîna gelek tirs metirsî heye. Ez dixwazim ji we re bêjim yanî taxa Enteriyê û taxa Zeytûniyê kesên li wê derê jî ji tirsa ji tirsên mûşekên dî ji ber ku derdorê navendên esayîşê ne ew cih îro di ermancan rejîmê de ne. Kes dora wa de vala dikin diçin cihê xwe veguhêzin. Lê ew. Belê birêz hate ragihandin ku hejmarek kes ji Qamişlo ji malê xwe derketine, malê xwe bi cî hiştine. Gelo çi rastiya vê yekê ye û eger ev tişt rast be berê xwe dani kwîdekê? Wek niha me anî ziman beriya niha bersiv me da, me got ew kesên li taxa Zeytûniyê, li taxa Elayê, li taxa Enteriyê, Li Wadera kesên ku ew mûşekên xurt tên cihên wan, ev hinek metirsî ser wan heye. Ew jî cihê xwe diveguhêzin taxên aram ê ku ti fîşek yan ti mûşek naçin wê dê, nayne gulebarankirin. Ew cihê xwe diguhêzin wê derê. Çên xwe diguhêzin na hinek em dikarin bêjin tekez bikin ser vê ne. Belê birêz mebesta min ew bû ku ev xelkê ku ji Qamişlo derdikevin, derdikevin ji dervî bajar diçin bi aliyê Hesekê, Amûdê de yan jî derbederî hundirê bajar dibin. Mebesta min jê ev bû. Dibe ku hinek hebin, kesin hebin xizmin wan li hundirê Qamişlo li cihê aram tune bin, ev neçar in ku herin ku derê herin Tirbespiyê, herine Dirbêsiyê yan herine Hesiça. yan herine Amûdê. Niha beriya pê beriya ez werim ser arkê û niha ez bor biaxivim ez û kesekî kesek kete pêşiya me dixwest û em wîna bigihênin Amûdê dixwest kesek xitiyar bû û û zarok bare bûn jin bare bûn digot me bigihênin Amûdê yanî dixwestin berê xwe bidin van ji ber ku xizmên wana tune ne ev dibe ciyê neçariyê ku berê xwe bidin ciyên dî ji bilî Qamişlo. Belê birêz Mihemed ez dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Em giş dizanin dema ku mero ji Qamişlo derkevit tu berê xwe bidi kîjan bajarê yan bajarokekî tê rastî rêbendên rêcîmê yan jî yên PYD yan rêbendên hevbeş bê. Baş e dema ku welatî derdikevin ji dervî Qamişlo ev kesên li ser rêbenda dimînin rê didin wan ku derkevin ji dervî Qamişlo. Bêguman vê sibehê rêbenda Nemetiyê ya bi ser hêzên PYD yan Tevdemê ve ew sibêh nediştin riya çûn û hatinê ya goya em dikarin bêjin hatinê tine bû lê çûnê hebû. Bêguman wê rê bidin yanî neçar in rê bidin van kesa go bar bikin ya herin cîna aram. Belê birêz berê vî şerî bi kwî de ve diçe? Rewşa Sûrî bi tevahî kes nikare bêje berê vî şerî bi ku de de ye ji ber ku hemî şirovekarên siyasî destpêka şoreşê de texmînên wan yan şirovekirinên wan tiştê ku digotin îro ji destê gelê Sûrî û siyasetmedar û tevgera siyasî derketiye ketiye destên hêzên navdewletî kesên ku armancê wan yan bazarên wan ser xwîna gelê Sûrî û yan ser xwîna Miletê Sûrî ê ku ê tên bazirganiyê dikin yan berjewendiyên xwe yên kesane yan berjewendiyên dewletê xwe ava bikin, em dikarin bêjin ev sekinandina vî şerî û yan hikûmeteke veguhêz wê destê wa de be kesên wek dewletên mezin, Rûsya yan Emêrika yan ev kesê hanakê dikarin çareserîkê ji vê rewşa Sûrî re deynin lê em wek gelê Sûrî wek tevgera siyasî em dikarin bêjin tiştek heta niha nediyar e ji ber ku berjewendî û şeknandina ser tên avakirin û seknandina şer ser berjewendiyên dewletên navtewî navnetewî û dewletên xwedîberyar ku karîbin vî şerî bisekinînin. Belê birêz hûn wekû welatiyên bajarê Qamişlo her wiha welatî bi tevahî di vî şerî de ji ber vî şerî hûn daxwaza çi dikin, daxwazê we çi ne? Daxwaza sereke bê goman îro ti heger çi kesê welatparêz ê ku dilşewatê gelê Kurd û kêşeya gelê Kurd be, îro berî her tiştî em pêwistî yekîtîkê ne. Em pêwistî ku ev yekîtîk çêbe, yekîtîk rasteqîne, yekîtîk çêbe ji ji hêzên Kurdî, yekîtîk çêke çêbe ku berevaniya rasteqîne di ber gelê Kurd de bike, aramiyê li cem gelê Kurd çêbike, em pêwistî vê ne. Bi rastî îro qonax dixwaze ku hêzek hebe, hêzek berevaniya gelê Kurd bike, hêzek berevaniya kesên kesên emlakên wa hebin, malên wa hebin li yan berevaniya zarokên wan bike. Em bi rastî niha berî her tiştî em pêwistî vê ne. Wek diyar e îro pêşmergeyên Rojava, pêşmergeyên Roj rolek wa baş dijî hêzên tirol, dijî DAIŞ'ê, ew hêza ku îro dinya hemî xistiye metirsiyê de, ev hêza ha dikarê berevaniyê di ber di ber xaka kurdî de bike. Em dixwazin wek hêvî, wek daxwaz, wek tiştekî sereke ku karîbe hêzek çêbibe ku ev pêşmergehana jî derbas bibin bi milên ji kesên çekdar û şervan Belê birêz tu xweşî tu li Qamişlo dimîne di nava welatiyan de welatiyên bajarê Qamişlo ew daxwaz heye ku dem hatiye ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbas bibin? Bêguman, bêguman xelk miletê me ne ji îro de çavdêr e ku dixwaze pêşmerge derbas bibin. Ji ji mêj ve, ne ji îro ve, ji dema ku ev pêşmerge hatine hatine avakirin û hatine rahînan li ser destên pêşmergeyên Kurdistana Başûr dixwazin îro ku ev pêşmerge derbas bibin. Ji ber ku beriya niha şer berdewam dikir. Saeta de lê ta îro em dikarin bêjin rejîm yekemîn car cihên kurdan, cihên sivîlan topbaran dike. Em dikarin bêjin yanî ev ev digiye. Cihê ku em dikarîbin bêjin îro dem e ku em karîbin destê xwe bixine destê hevdu de û em karîbin hêzek ku berevaniya Kurda û bêrevaniya navendên Kurda û bêrevaniya miletê me di îro de. Belê gelekî spas Mamoste Mihemed Ebdê berpirsê ragihandina Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûye ku ti ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te.